Belê temaşevanên hêja niha ji Mosko rojnamevan Mustafa Sîno bi me re ye. Dem baş. Dem xweş, êvara xweş be. Belê mamosta, em bêjin ya destpêşxerî yan jî ev proja Rûsya pêşkêş kirî di nerîna te de wê çareseriyekî bîne ji krîza Sûriyê re? Yanî çareserî kes nikare pêşbîn bike. Madem ku du Cinêv çêbû û ti pêşketin çênebû, Mosko jî dibêje Mosko yek demek mumkin e, Mosko du, Mosko sê yan jî guftugoyan heger hat û dildar ketin û heger hat û pêşketinek çêbû veguhêzin bo cîkî dîtir. Carê em nikarin pêşbîn bikin ew ê çareserî lê mumkin e hineke pêşketin çêbe gava ku heme Şaxên opozisyona Sûriyê bi taybet jî ya derve bi taybet jî Îtîlafa Sûrî erê bike ku di van guftugoya de beşdariyê bike. Wê hingê mumkin e. Çimku gava ku Rûsya vê destpêşxêriyê pêşkêş dike, bêguman ne bi tenê Rûsya ye. Bêguman Îranê jî ga ku bendora wê mumkin e ji ya Rûsya jî bêtir bi ser rejîma Sûriyê. Her wiha me dît çawa Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî jî Ev pêngav pîroz kir û piştek piştgirî jê re da xuyanîkirin. Ji hêla din ve dewletê Rojava jî heta niha tu em bêjin helwesteke neyênî nedane. Mumkin e hinek dewletê erebî jî çi Misir ji xwe hilat nav de yî lê mumkin e dewletê Kendavê jî têkevin nav prosesê. Eger ku ev proses bû proseseke berfireh Heme şaxên opozisyonê tê de beşdariyê bikin û ji hêla din jî hêzên herêmî û navnetewî piştgiriya wê bikin, mumkin e pêşketineke çêbibe, mumkin e derînî vebin ji bona çareseriyê. Îcarê ka ew ê şert û merc çi bin? Belê, naveroka vê destpêşxerê yan vê vexwendinê çi ye? Tu ji kerema xwe dubare bike. Naveroka wê gelek proje hatin pêşkêşkirin, ev proje çi çi tiştek cuda tê de heye? Yanî li gor ku tiştê ji Wezareta Derve û hinek berpirsyarên Rûs tê de didin xuyanîkirin bi çi bi eşkere bû çi di sohbetkariyên taybetî bin, ew dibêjin divê ku opozîsyon û rejîm bigihêjin çareseriyekê, bigihêjin lihevkirinekê. Yek ji tiştê ku tê pêşkêşkirin yanî hebûna Beşar el Esed rejî di desthilatê de nebûye tunebûna wî mebesta min nebûyî şertek belê tê gotin ku mumkin e ew hinekî desthilatdariyê xwe kêm bike desthilatdariya serokwezîr perleman fireh bike lê tiştekî din tê gotin ser wê tê tekizkirin ku ew dezgehên hêzdar çi ertêş be çi dezgehên emnî be Gerek e dest wan neyê pêdan, gerek e li cihê xwe bimînin û lê hinek reform nava çêbibin. Ev jî heme Rûs xwe jî dispêrin guftûgoya. Dibê di çarçova guftûgoya de mumkin e gelek erîşe û gelek pirsgirêk werin çareserkirin gava ku aliyê pirsgirêkê aliyên beşdarên guftûgoyan qebûl bikin ku li hevdû bikin. Ji ber vê çendê Belê mamoste, nerîna te de vê carê Rûsya cidî ye di hewlên xwe de yan jî ev vî karî dike ji bo dirêjkirina emrê rejêmê? Yanî Rûsya cidî ne cidî ye ew ê bê xuyanîkirin. Pirsgirêk ne cidî bûne, pirsgirêk di helwesta Rûsya de yê sebaret bi rejîmê. Madem ku heta nuha Rûsya ji wê tewerê derneketî û heta nuha piştevana Rejîmê ya sereke li asta navnetewî û di hundir Sûriye bi xwe jî de demek em nikarin ser cediyetê bipeyivin. Mumkin e Rûsya hinek guhertin têxe helwestê xwe de. Nemaze ku îro Rûsya tûşî pirsgirêkên mezin dibe li ser asta navxweyî de. Yanî qeyranaka aborî li Rûsya rû daye. Krîza Ukraynayê û rengvedana vê krîzê li ser jiyana Rûsa bi xwe, mumkin e Rûsya hinekî bixwaze xwe ji pirsgirêka Sûriye ji Sûriye xelas bike. Belê ji Mosko rojnamevan Mustafa Sîno gelek spas ji bo şîroveyên te.